Rêveberiya Navenda Koç û Koçberiya Tirkiyê jî biryar daye ku koçberên Sûrî, koçberên din jî Kurd jî di nava wan de hene ku navnîşana wan, adresa wan li bajarekî din tomar kiriye lê li Îstanbulê dimînin, divê heta 24ê vê meha Êlûnê, meha nihan biçine bajarên xwe, bajarên ku qeyda wan lê heye, eger neçin wê werin girtin û cezakirin. Piştî erdheja şeşê Şibatê gelek kes çûbûne Îstanbulê. Rêveberiya Koçberiyê ku ser Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ve ye, îro hişyariya dawî da koçberan ku li Îstanbulê dimînin û ji wan xwest ku ji Îstanbulê derkevin. Li gorî daxuyaniya Parêzgeriya Îstanbulê jî roja 28ê Tîrmehê wan wê demê hişyarî dabûne koçberan û gotibûn divê ji Îstanbulê derkevin lê biryara herî dawî ew e ku ew koçber divê heta 24ê vê meha nihan li Îstanbulê nemînin û biçin wan cihên ku qeyda wan li wê derê ye. Her li Tirkiyeyê dimînim, nijadperestiya li dijî koçberên Sûriyeyê gihîştiye asteke gelekî bilind. Li gorî lêkolînan, pirraniya civaka Tirkiyê ji hebûna koçberên Sûriyê ne razî ye û hebûna wan li welatê xwe weke gefeke niştimanî dibînin. Li gorî gelek kesan sedema krîza aborî û bihabûna zêde li Tirkiyê jî koçberên Sûriyê ne. Yanî dibêjin ev koçberên Sûriyê bûne bela serê me. Êdî koçberên Sûriyê li Tirkiyeyê xwe di nava aramiyê de jî nabînin, hûn dibînin her roj êriş diçine ser wan, têne girtin, têne kuştin, dikanên wan têne şewitandin. Gelek caran em wan bûyeran di ekranên Rûdawê de derdixin jî li riyekê digerin ku vegerine welatê xwe lê vegera welat jî ewqas nerehet e. Komele û rêkxistinên mafên koçberan jî dibêjin divê hikûmet, hikûmeta Tirkiyê yasaya qedexekirina nijadperestiyê derxîne û kesên ku nijadperestiyê dikin û êrişî koçberên Sûriyê dikin werin cezakirin. Peyamnêrê me Ömer Sönmez di raporta xwe de behsa vê babetê dike. Selma jineke penaber a Sûrî ye. Ew ji Kurdên Şamê ye û beriya heft salan li gel sê zarok û mêrê xwe ji şerê navxweyî yê Sûriyê direvin û berê xwe didin navçeya Fatîha Stenbolê. Selma ji ber sedemên ewlehiyê naxwaze rûyê xwe û nasnameya xwe ya rastîn eşkere bike. Hevjînê Selma nexweş e. û nikare bixebite. Ji loma jî ew her roj ji serê sibê heta danê êvarê li sûka Malta ya li ber mizgefta Fatihê li nav kolanan avê difiroşe û pê debara malbata xwe dike. Lê ew li kûçe û kolanan ji ber êrişên nijadperestî û nefreta li hember penaberan xwe di nava ewlehiyê de nabîne. Niya em reviyan ji herbê reviyan, ji mirinê reviyan. Yanî ku me istiqbal kirin, me du istiqbal kirin ana me pênc hebî em vegerin Sûriye wellahî nabe. Em vegerin Sûriye em çiwa bieyşin. Tema çi îş kim? Pir xelk hene dibêjin meselen tu Kurdî, tu Sûriyelî ye here ji vir ka vir ka nefirişe. Ne şûnê te ye em gerek bifirişin. Û hene ji wan yanî rindin şirînên dibêjin yanî ama pêncekî zêde hê dide min. Dibêje tu mecbûrî, tu mihtacî. Ema em parsê nakin ya û em difiroşin. Ev ciwan jî Mihemedê Helebî ye ku beriya deh salan bi tena serê xwe ji Sûriyê hatiye Stenbolê. Mihemed li fabrîqeya loqiman bi mûçeya herî kêm yanî 11,400 lireyê tirkî dixebite û beşek jê dişêne bo malbata xwe ya li Sûriyê. مع انه انا هون عشر سنين هون لا اتجنست لا اي شي. Ev deh sal in ez li vir im, lê dîsa jî min nasname wernegirtiye. Ez bi sîgorte û fermî kar dikim. Niha jî xwediyê kar ji min re dibêje tu yê bêk sîgorte kar bikî. Jiyan li ser me koçberan gelekî zehmet bûye. Mixabin dema kesekî ne baş tê, di serê hemû koçberan de derdikeve. Ango kesên ne baş li hemû koçberan xerab dikin. Kes li vir nema, yên ku dikarin derketin Ewropa. Ev der Navenda Lêkolînên Sûriyê ya bi navê Berq e. Beşîr Yehyayê berpirsê navendê dide zanîn, di heyama dawî de li Tirkiyê êrişên nijadperestî û nefreta li hember penaberên Sûrî êdî gihîştiye astekî gelekî metirsîdar. وضع اللاجئين في تركيا وضع الآن. Mixabin rewşa koçberan niha li Tirkiyê gelek dijwar e. Ez vê rewşê baş dizanim. Ez ne ji derveyî vê rewşê me. Ez dikarim bêjim ku tirs faktora sereke ye ku bandor li ser koçberan kiriye. Ji bilî ku yasa serwer be ti çareseriyeke din tune ye. Kesên zêdegaviyê bikin bêyî ku nasnameya wî di ber çavan re were girtin divê li gor yasayê were cezakirin. Ti siyaseteke penaberiyê Li vir li Tirkiyê ya zelal tune ye. Li gorî Îdareya Koçberan, li Tirkiyê derdora sê milyon û 300 hezar penaberên Sûrî hene û ji sersalê vir ve nêzî 206 hezar penaber ji ber sedemên cuda ji Tirkiyê çûne. لم يشهد ميدان الصعوبات والمعوقات التي يعاني منها المجتمع اللاجئ السوري أي تغيير إيجابي. Platforma Mafên Penaberan ku ji saziyên Tirkiye û Sûriyê pêk tê radigihîne. Piştî hilbijartinan li Tirkiyê her diçe pirsgirêka penaberan girantir dibe û dijatiya li hemberî wan jî zêdetir dibe. Platform û mafnas dixwazin ku hikûmet yasaya têkoşîna bi cudakarî û nijadperestiyê re derxe û kesên êrişkar û nijadperest jî ceza bike. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.